Em ji Washington vedigerin, em derbasî Krasnodara Rûsya dibin. Şirovekarê siyasî Hejar Şamil mêvanê min e. Kekê Hejar dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim ku nuha Mike Pompeo qise dikir. Mike Pompeo di konferansa xwe rojnamegerî ya ku berî çend deqeyan de her berdewam dikir, da nîşandan ku Rola Tirkiye di şerê Azerbaycan û Ermenistanê de rolekî nebaş e. Ev yek şerê li ser Nagornî Karabağ jî aloztir dike. Vê sekna Amerîka got Rûsya jî li gel wê seknê ye, Fransa jî li gel wê seknê ye. Tu çawa dinirxînî kekê Heşar? Ew berî de berî Pompeo pirseve wisa bû ku çima agirbir pêk nehat. Bi vî girêdayê ez dixwazim got şiroveyên rêzdar Pompeo dest bigirim. Mixabin min hemû axaftinên wî guhdar nekir. Mixabin, mixabin îro li şerê Garabaxê de rola Amerîka pir kêm e. Ji kêmê jî kêmtir e. Çar aktor hen niha vê derê. Qadê de du aktor henin Ermenistan, Azerbaycan, piştevan jî du aktor xuya dibe Tirkiye û Rûsya. Rola Rûsya erênî ye. Erênî ye Rûsya bi rastî jî dixwaze şer bide seknandin. Rola Tirkiye neyînî ye, Tirkiye dixwaze şer berdewam bibe. Heta niha ji nav çar aktyorên herî herî qazançtir, herî pêş pêşketîtir, herî ev ê serkeftîtir Tirkiye ye. Çünkü Tirkiye vê der tiştekî ünde nabe. Azerbaycan qezenç bike jî Tirkiye tiştek ünde nake. Azerbaycan tek here jî Tirkiye tiştekî ünde nake. Tirkiye Azerbaycan tek here jî ser bikeve jî nîngê xwe li Kafkasyê xurt bike. Armanca ji xwe Tirkiye ev e. Tirkiye di vê şerê de bi serkeftî derbikeve mixabin. Eger Rûsya rola xwe naleyze, niha pir kompozîsyonekî pir girîng çêbûye. Du kes şer dike, pêwîst e yekî qezenç bike, yekî têk were. Lê dinya cîhan dixwaze ku kes qezenç neke, kes têk naçe. Kekê Kekê Hejar di çerçoveya vê nirxandina te de dixwazim bipirsim. Gelo tu bawer dike ku Rûsya, Fransa, Amerîka ku hevpeymanê Mînsk in rê bidin ku Tirkiye di vî şerî de rola wê wisa derbikeve pêş? Vana nikarin. Ya ku em ê çava xwe de Mînskê, Fransa, Amerîka, Rûsya zêde mezin kirine. Desta vana de evekî gopalan bi sêhir tune ku yanî dîplomasiya Ewropa jî bi sînor e. Yanî Ewropa pir vestiya ye. Ewropa bi îmkanê dîplomatîk nikarê hukmî ser Ermenistanê Azerbaycanê bike niha. Amerîka jî hilbijartinê re mijûl e, xemevî nîne. Amerîka vê derê çar aktyor henin ez dibêjim. Azerbaycan, Ermenistan, Tirkiye û Rûsya ye. Tu rola Amerîka tune. Tu rola Ewropa tune. Baş e sekna sekna Rûsya tu çawa dinirxînê kekê hejar ku Rûsya Sekna Rûsya ez baş dinêrim. Baş dinêrim. Rûsya vê pirse de rolekî baş dileyze. Berê belke salên nodî de gunehê Rûsya pir hebû filan lê îro li evê de li Kafkazya de tenê şer nexwaze ev Rûsya. Rûsya bi rastî jî şer nexwaze. Belê kek kek Hejar min dixwest wê çerçoveyê de nirxandina te bi awayekî kurt werbigirim. Rûsya, Sergey Lavrov dest nîşan kir ku Tirkiye li ser mêza dîplomasiyê jî nikarê beşdariyê bike ji ber ku piştgirê aliyekî şer e. Vê sekna Rûsya ger bi awayekî kurt ji min re binirxîne. Nêzikbûna Lavrov çekî fantastîk e, fantastîk e. Ev dibêje bila ev evere çavdêrên leşkerî verin cî bibin. Ev mimkün e. Çavdêrên leşkerî dikarin verin cî bibin. Dibêje bila hêzên evlek hêzên aşitî hêzên aşitî li leşkerî verin cî bibin. Îro şert û zurufê wî tune. Mesela serî de em pirsê ve ez ê verim vegerim ser pirsê ve çima agirbir pêk çû çunkî zemîn tune bû. Zemîne eger zemîne agirbir tune agirbir çênabe. Na agir agirbir zemîne agirbir tune. Gerek tiştekî çêbe. Yan Azerbaycan serkeve, yan Ermenistan serkeve, yan jî herkes serkeve. Yani formüle herkes serkeve biçekî formüle Kobanî ye. Gor nêrîna min Kobanî de Rûsya çi kir? Kobanî de Rûsya Kobanî Tirka re teslîm kir. Teslîm kir. Na Rûsya dikare eynî tiştê bike. Türkiye Rûsya dikare Rûsya dikare ser Rûsya nixwaze Paşinyan ser iktidarê bimîne. Mesela formülek wisa mümkün e. Azerbaycan her îro Belê kekê hejar. Ez ê ez ê fikirê xwe berdewam bikim. Heş gund işgal kiriye. Mümkün e Azerbaycan her 14 gund jî paşte vegerine, paşte vegerine. Paşinyan here Defse Paşinyan iktidarekî ya Rûsa vê derê vere, vê derê vere û Rûsya ji vê qayil e. Tirkiye jî wek birayê mezîn qayil e ku Azerbaycan 14, 15, 16 gundê xwe azad kiriye. He, üse formulek üse mümkün e. Mümkün e formulek. Belê spas bo ji te Hejar Şamilov çavdêrê siyasî goş Krasnodar a Rûsya têlgel min bûy.